Yekser ez ê biçim cem mêvanê xwe birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li bajarê Qamişlo tevî li me dibe. Em ê kiryarên binpêkirinên çeteyên ciwanên şoreşger li seranserê Rojavayê Kurdistanê li ser bisekinin. Ez ê li gel mêvanê xwe Mihemed Seîd vê yekê gengeşe bikim. Birêz hevdema te baş be berî ku em derbasî naveroka vê babetê bibin. Dixwazim Xwendina teşroveya te bizanibim li ser êrîşa çeteyên ciwanên şoreşger di rojeke weke îro Roja Ala Kurdistanê ji aliyê ENKS'ê ku ev çalakî hatibû birêkxistin êrîşî wan hate kirin çend kes jî hatin yan jî çend kes birîndar bûn ji bilî rûdana ziyanên madî. Tu çi li ser vê êrîşê dibêje? Ev nîşana çi ye? Silav û rêz ji we re û ji karmendê we re. Ser çava. Ev tiştê ku tê kirin hûn giş zanin û em giş zanin û pkk jî zan û PYD jî zanin. Ev ê ku xwe kirine navê ciwanê şoreşger evana tebî pkk nin. Tebî lîskê wan ê qirêjî nik dixwazin ku tu cara ne helwest û ne yekrêza kurdî çêbibe. Her ku îro yanî rojek wek îro roja ala kurdî û kurdistanî gerek rêz û îhtîram jêr bigirtana a miletekî yê, simbola miletekî yê. Wextê ku tên di vê rojê di vê xerabiyê dikin mana xwe ji tê çi tefsîrê bidê? Xeyrî ku kesên xerab in, kesên bê ol in, kesên kes nizanin bê nerînê xwe û awamirê xwe ji kê distînin. Teban ji dijminê kurda distînin. Kî jî bêjî bê evana kurdîtî bi wan re heye, heger daiş îslam bi wan re heye ev jî kurdîtî bi wan re heye. Kerem. Baş yanî tu dibêje ciwanên şoreşger, çeteyên ciwanên şoreşger bi ser pkk ve ne, ne bi ser qesedê PYD ve ne, biryarên xwe ji Qindîlê û ji pkk werdigirin. Ji ber ku niha mêvanê min jî got ku tevî destwerdana esayîşa PYD'ê tiştek di destê wê de derneket. Yanî ev nîşana çi ye? Kî desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê dike? Qesedê PYD'ê yan çeteyên ciwanên şoreşger? Heta ku bi azadane tevgerê dikin van kiryaran bê ku werine desteserkirin yan jî werine sizadan. Tê xuyakirin ku ne qesedê û ne PYD'ê nikarin seyterê ser vana bikin û wan kontrol bikin. Evana ewamirê xwe ji cînê di distînin û bi talî jî giştik bi hevdû re tev ku aniha qesedê wextê ku bixwaze xwe dibîne aliyek leşkerî kare tevda kesê sivîl hedekî ji war deyne. Gava ku danayîne mana xwe bi dilê wan jî ev tiştana tê kirin. Gava ku esayîş tên û nikarin wan bigirin û hed ji wan re danayînin, esayîş hazir bûn û tiştek ji nekirine û agir bi mektebê ketî û bi hundirê muhteweyatê wê ketinin hetanî îtfaî ji wan re neşandine ku heta vemrê. Yanî ev aya çi manî dide? Yanî rewşa wan gihayê merhelakê bi rastî ev resail in, resail in ji Emrîkana re jî, ji Encûmanê re jî, ji ev ê kesê ku heger hinek di nav wan de bixwazin ku yek rêziya kurdî jî çêbibe, ino em qebûl nakin çêbibe, ji ber ku ne ji mesleha, ne ji berjewendiyê Tirka ye û ne ji berjewendiyê Heşdi Şebî ye û ne ji berjewendiyê pkk û Îranê gişî ye. Ji ber vê ne ev qeçaxkarî xerab tê kirin. Yanî bi nerîna te sedema sereke li dûv van binpêkirin û kiryaran ji navbirina dan û sandinên kurdî kurdî ye? Bi tenê ev armanca wî sereke ye? Belê her tişt her carekê ku ana meselen ê mendûbê Emrîkî ê ku hatiye online bi bi Encûmanê riştexiliye ino em hatine me dîsî bixwazin ku em yekrêziya kurdî nêzîk hevdû bikin. Wextê ku ev tişt tê kirin çi mana wê ne? Ev rîsalek wadih e yanî. Rîsalekê dişîne ino em nahêlin çêbibe. Ev îca Emrîkan lazim e bikaribin heger heger bi rastî cadin û heger bi rastî garantor in gerek ewana hedekî ji wan re deynin. Ê ji ber çi Emerîka wekû tu dibêje garantorê van danûstandina ye? Ji ber çi sînorekî dane? Ji ber çi fişarê li PYD'ê li QSD'ê nake ji bo dîtina em bêjin danîna sînorekî ji van binpêkirinên çeteyên ciwanên şoreşger yan jî yên çeteyên PYD'ê? Ji ber çi destwerdanê Amerîka dê mintîqê de maye ev qende sal di mintîqê de ye eskerkî xwe nexesiriye. 15 20 xortê Kurd şehîd ketin ne xema wan e. Ema di Iraqê de şeş 7000 şehîdê xwe danîn, kuştiyê xwe danîn. Amerîka wextê ku di vir de dibîne ku ev qêse erd û Şerqî Furat û hemû der zebt kiriye û petrol û gaz û û dixwazin ejendatê wê hene malûm. Bi vana her tişt zeft kirine. Mana xwe ji Amerîkayê çi wê çi dextê li wan bike? Ji mesleha Amerîka re gava ku evana wan aciz neke. Ji ber ku xuya yê xeyaratê wan ê din jî hene. Amerîka dixwaze wan razî bike, nekaribe dextê li wan bike. Eger dext li wan kiribaya karîbû hedek ji wan re danîbaya. Baş birêz yanî ji xwe yanî ne cara yekê ye bi vê kiryarê radibin, bi van binpêkirinan radibin û ne cara dawiyê ye. Yanî hem wekû min got PYD, çekdarên PYD ciwanan direvîn ji bo leşkeriya neçarî pêş demekê jimareyek mezin ciwan ciwan revandin, binçav kirin. Her wiha çeteyên ciwanên şoreşger di dema dawiyê de asta binpêkirinên xwe zêde kirin. Derbarê binçavkirin û revandin û leşkerkirina zarokên biçûk yên jêr 18 salî yanî di heyama 24 saetan de du zarokên din yanî di heyama dawî di vê dema dawiyê de nêzî 20 zarok hatine binçavkirin ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger yanî ji ber çi bi asta van binpêkirinan bi taybetî derbarê binçavkirina zarokan zêde bûye armanca wan çi ye bi taybet eger Ez dixwazim amaje bikim yanî piraniya zarokên ku hatine binçavkirin keç in. Armanca wan ji binçavkirina keçan bi taybetî çi ye? Ji ber ku ê ku xortê ku gihîştî ye û pîr dibe kes hema nêzîkî wan dibe. Karê wana û pirêza wana keşe bûye. Van zarokê biçûk dibin wan perwerde dikin mejiyê wan dişon dixwazin ku têxin xizmeta xwe ji ber kes nema diricin wan. Wek berê digot Tehrîr û Tewhîd Kurdistan gelek ji xortê Kurda diçûn bi wan re. Ana daketine umet demokratiyê û quwetê şiûb kes ne misteed digot tedhiyê bi xwe bike û bi şehîdiya xwe bike û bi malbata xwe bike ji bo umet demokratiyê û quwetê şiûb. Van zarokan wê îxtîtaf bikin û wan perwerde bikin mejiyê wan bişon ji bo karibin endamê xwe zêde bikin. Tiştekî di tune yê xeyrî ku karibin zaroka tenê bibin. Baş. Karin û eqlê wan bigihîjin. Birêz yanî malbatên zarokên revandî çendîn car mangirtinên nerazîbûnê li dar xistin, daxwaza vegerandina zarokên xwe kirin. Lê tevaya hewlên wan bê sûd bûn, heta niha zarokên wan nehatin vegerandin tevî ku Mezlûm Ebdê soz dabû ku zarokên hatine revandin careke din werine vegerandin ji bo malbatên wan. Yanî niha malbat wê çi bikin? Eger Mezlûm Ebdê sozên xwe bi cî neanî, gerek berê xwe bidin kê ev malbat? Zanî rewşa Kurdî bi temamî di aloziyê de ye, ne ev zarok tenê. Yanî rewşa gelkî xerab em tê derbas dibin. Mehrûqata dibin ji çeteyê Meclisema Cêş El Hur re û li vê dikê miletê me mehrûm ji mazotê û ji benzînê û ji gazê. Yanî ew bi xwe ne hayê wan ji milet heye. Karê ku ew dikin ne karê ku milet razî bikin. Gava ew dirine tewata davê ser dikana û û ê sînaa û ê tucara û heqê hevqendî hûn ê bidin, evana delîlê ku evana ne karekî stratejî dikin ku bimînin. Rewşa wana no em ê ji xwe re tiştê heye em ê bilehfîn û em ê derve em ê herin. Ji ber ku ew tu cara tişkî ku bercewendiyê miletê Kurd tê de hebe ew wan nekiriye. Û pirtirê wan î ana heta xortê wan î ku xwe kirine navê coreşker î ji ereban e. Birêz tu dibêje aliyên peywendîdar li Rojavayê Kurdistanê jiyana xelkê asteng dike. Krîz bi ser krîzê tê. Tu çareserî ji van krîzan re nayê danîn. Zarok tên binçavkirin, tên leşkerkirin, ciwan tên revandin ji bo leşkeriya neçarî. Çeteyên ciwanên şoreşger êrîşî ENKS'ê, PDKS'ê dike, alîgirên wê dike. Baş eger rewş bi vî rengî bimîne, berê Rojavayê Kurdistanê berev çi eqarekê ve ye? Wê rewş çi be? Rewşa rewşa Rojavayê Kurdistanê gelkî di aloziyek mezin de ye. Yanî em gelkî zehmetiyê dibînin. Karebe tune û mazot tune û gaz tune û meşakil hene û tiştê ku bi serê vî miletî hatiye. Yanî em ketine astekê gelkî xerab. Û evana hetanê ku hebin ev bela me bin, kanî îca çilo û hilûl cêr bên danîn di pêşerojê de em ê jî ber xwe bidin yanî em bi xwe ji a xwe danakevin. Belê. Zor spas ji bo yê endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya birêz. Mihemed Seîd Wadî ji bajarê Qamişlo têlgel me bû gelekî spas li ser axaftinên te.